Ji hêjayê Mehma Xelîl, endamê Perlemanê Iraqê li ser vê mijarê radiwestim û dipirsim, Hêjayê Mehma tu bi xêr hatiye Kurdistan 24. Me got hêşta zêdetirî 50% ya xelkê Şengalê û dewrûber di awareyê de ne. Dişên bêjîn sedên wata wan zêdetir li parêzgeha Dihûkê ne. Bû serjimêriyê va ji dihî were ji xwe prosê dest pê kiriye her çend di demekê dirêj e lê Cara dî ku cenabê hewa mêvanê min bû hewa gotî me têbînî hene û hes nakin ku di vî demî de serjimêrî bihête kirin. Nûke hîn çi dibêjin? Hîn li ser heman fikrê ne yan na? Êwara baş xwişka Îman, êwara baş bo gişt temaşevanê kanalê 24 û supas bo vê derfekê û rêz û silav min bo hemû xelkê me yê Şingalê û devera deşta Neynewa û Kurdistanê û madê 140 heyne. Bi rastî me daxwaz kir û sala 2010 ê wekû me dawa kir hingî hewpeymanî Kurdistan me dawa kir bi serhijmarî li kabîna duê Malikî de bê tewkirin. Hikûmetê asteng danîne ber. Ew biryareke hikûmî bû ser binemayeke destûrî. Heke Iraqê divê benkeke melûmatê dirust hebe do bo xitetê ten bo tenmiyê, bo avadankirinê, bo belavkirina bûdcê, hiqûq û maf ewa bû. Belê li vî demê ke Şingal hatiye wêrankirin ser destê Daiş, te îşaret pî da 50 sedê xelkê Şingalê nazihe na hekem xelkê me Şingalê çûyîne ji derveyê welat. Bi tir 60 heta bi 70 sedê xelkê me Şingalê ne li cihê xwe ye. Her wisa deşta Neynewa gundê û taybet em komelgeha Êzîdî. Belê wekû serhişmar çêdibe prose em supasiyê bo hikûmeta Herêma Kurdistanê ke şandek şan karî tiştekî mialecê bête kirin ewe jî serhişmara sala 1957 û bête merce bête asa cihê bab û bapîra li kêrê bê li wê dirê xelkê me nazih ew jî wekû fişara hikûmeta Herêma Kurdistanê û şandê Herêma Kurdistanê tê Bexda ew bi dest xwe veyîna ev tiştek wekû gotî piçekê wekû gotî ne hewçend zerara xirab li me tête kirin. Bi rêka kanalê we jî em daxwazê dikin ke bîstê û 21ê vê vê mangê ew roja çarşemê û pêşemê ew prosa wê kotayê em daxwazê dikin xelkê me hemû bi qiwet serhişmareke baş bête kir û ser gundê bab û bapîra ke merceê wê jî salê 1957 ê ke em karin bîjin li wî demî yek meqbera xêr Êzîdiya û Bisilmanê Kurd nebû yanî kitek Ereb li wê devera ma Şingalê nebû demê Melekiyê. Piştî hingê te'rîb hatin sedê gunde Şingalê û deşta Neynewa û mintiqa Şêxan hatine te'rîb kirin. Me divêt ev netayî çeke dibîjê hikûmeta Iraqê û wizareta plandan dibîjê xitetê tenmewî ye ne. Em jî daxwaz dikin ne armanceke ev bin kerasekî fê fêl û fût de bê, tenmewîye bê, ne mebestê wê aramê siyasî û texî şer'enete texîrê demografî pê de kirin. Baş e. Hêjayê Mehma bu vegerandina xelkî astengiyê tey cenabê hewa dizanî têjî emniyeta Şingalê û dewrûber ne ya aram e. Grûpên çekdarê li wa ciha xelk neşêd vegerîtin. Bu vegerandina wan yanî zerûr e xelk vegerin heta serjimêriyê de bihêne tomarkirin. Eger erê bo asankariya bi giştî weke hikûmeta Iraqê weke parleman layenên siyasiyên cuda li Herêma Kurdistanê çi kiriye bo asankariyan? Me daxwaz kiribû xelk karibê bi asanî vegerê belê ew mumkin nebû. Belê tiştekî bi rêka hikûmeta Herêma Kurdistanê tefahimek hate kirin ew jî bi rastî supas bo kabîna hikûmeta Kak Mesrûr Barzanî ke şandek şand xelkê me yê Şingalê li kempê û ji derveyî kempê û çi di şar û şariskê di Kurdistanê hebe karin navê xwe biniv tomar bikin li ser gundê bab û bapîr meselan ez niha li komelgeha Beadrê me min nikarim çime Şingalê gundê min gundê Bara ye gundê bab û bapîrên me ye û bi nasebê meselan gundê me li Bara a Başûr û Bara Bakur heye. A Bakur. 44 hezar donim erdê me wekû ke eşîreta me Simoqeş heta te te'rîb kirin û hosanê a qîraniya û hosanê eşîretê dîtirê hosanê Cuana û hosanê Cefrî û Heska û ev devera hate wêran kirin me divêt ev astengê nuha de ew hêzê çekdar jî piştî ke ev serhijmare çêbê hikûmet maf û hiqûqê te'wîdî bidê van erda vegêre wan hêzê çekdar jî derê xê dav xelk vegêrê ser gundê xwe dikevin. Belê heke serhijmar bo micered bo planekê bê plameke siyasî bê ew bedîlê mada 140 bê ew qebûl nabê. Em karin bîjin ev madem navê netewiyê tê de nîne navê wê wekû me ê Êzîdiya jî me li berjewendiya me de ye wekû kota Êzîdiya bi tirş meqedekî jî bê wekû serhijmarî çêbê nifûsên me jî çend bilind bin karin hew çend meqedî di kota jî bêne kirin. Mehma qazancên ji vê serjimêriyê wekî behs dikin gelek in yanî ji bilî ku meqedên hewe dê zêde bin ege wisa bît girîman em bo nimûne behs bikeyn mesela bûdceya avedankirinê ew gelek mijarên dî ne lê bi rastî jî hûn ji van niyetên ji bo geşepêdanê bawer in yan jî mumkin e armancên siyasî jî li pişt hebin yanî ji ber navçeyên madeya 140 bi giştî mulayim nîne bo serjimêriyê. Bi rastî wekî min li dem min nêrin û bi lez û bez hikûmeta Iraqê bi bikarê nayne em geşbînê nabînin. Belê hikûmeta Iraqê karê benkeke melûmatiyet durust heke karibê li ber destê xwe de dayîne. Em zanin serhijmarî mebestê wê tenmewî ye, planê stratîcî ne, avedankirina çend hejar in, çend xanî heyne, çend medrese heye, çend misteşfe heyne û deverê geleke giring e. Ew dibêjin xeta tenmewiyê ye. Belê çimanê netewî û tişt û ne de rêja Kurda li van devera de diyar nebe, ne pête pêngaveke distûrî bo me de a 140. Ji ber wê kê jî piçekê wek li Mûsilê jî û devera deşta Neynewa û Şêxanê jî de heke heta niha ew erebêt hawirde û ew erebêt ke hatîn dever te'rîb kirîn, Heta niha nifûsa wan li ser van gundêd me mayne, xisûsen çi gundêd Êzîdiya û çi gundêd Bisilmana ke hatîne texîreke demografî zemenê nîzama gor be gor hate çêkirin. Ew jî hatiye ez bîjim hate çareserkirin û naye qebûlkirin lê ne heke vegeriya merce'ê nifûsê bêtem sala 1957 û daxwazê ji xelkê me dikin. Ev qiwet navê xwe binivîs, tomar bikin li ser vê projeyê û li gundê bab û bapîrê xwe. Yanî ez niha devera qeza Şêxan, gundê Beedrê me ku tên muwezzifê serhijmarê tên, ez navê xwe bini tomar bikim, ez bijim tabê qeza Şingalê me, nahiya Sinûnê me, gundê me bab û bapîrê me Bara bû. Ez binivîsim Bara. Her wisanê xelkê me Il komel il kampa û ji dervey kampa û xisûsen şingaliyên me derbeder heyne ê salê 1975 ê ew ê dike nîzama gor be gor ev gundê Beedrê ye gundê Xank il Xankê heyne il Ker il Erbîlê hey il Hewlêrê heyne il Dihokê heyne ew şingalî mal û milkê wan musadere kir hingê. Demeke dest pê kirî. Li nav Şingalê dewrûber li Sinûnê Belê ma. Xelk behsê çi dikin? Yanî hîç astengiyek bi wan dihête pêş? Heta niha astengiyek nehate pêş. Belê em daxwaz dikin ew ney roja yanî du rojê çarşem û pêşem her du rojê giring in. Ewî demî de hemû şariyek û do bikin. Ew bo paşroja me hemû ye. Ev xaka miletê Kurd e. Ev şeref û namûsê êd miletê me ne. Ev xaka muhim e bo me. Ew jiyana me ye, paşroja me ye. Em daxwazê dikin ew ne hêzê çekdar, ne şer'î û ne yek bête asteng. Zarwêd wan jî reyne. Çawa ji êd min û te reyne, ji êd wan jî reyne. Ev serhejmar nisbeta tenmewî ye. Wekû hikûmeta Iraqê dibîjê li beyana xwe de gotî, li prosa xwe de, li armanca xwe de gotî ev e bo xitetê tenmewiyê ne. Bes em bînin wê bête beyanat û data beyanat heta vê gavê de çû serhejmarêt heqîqî, şer'î, qanûnî nehatîne kirin li Iraqê de. Hemû. An devera Kurdistanê û mentiqê me texîra demografî hebû an şer bû an emeliyatê eskerî bûn. Li ji 57 heta vê gavê 67 sala serhijmar em daxwazê dikin ev serhijmar bo serhijmarê bê, bo tenmewiyê bê, bo kê bo beyankirina rêja hejaretiyê bê, bo bo beyankirina roja rêja pil û paya û meqaidê berlemanî bê, bo bête pêngavek bo mada 140. Nebê mebestek û armanceke siyasî reklamek bo hikûmetê li bejewendiya hikûmetê de bê, nebê şer'enek bo texîra demografî bo ewan erebê di hawirde dike hatîn mal û gundê me 40 Şingalê û 40 Şêxanê û 40 Deşta Neynewa û 40 Kerkûkê û 40 Xaniqîn madê 140 û heta li devera Kurdistanê jî me dît li salê heştiya de ew êlêt eşîretêt ereba heta anîbûne deşta Sêmêlê û Zaxo û gundêt Kurda jê standbûn deşta Şêxan devera Şêxan û mintiqêt heta Guwêr û Mexmûr wan hev dever hemû hatibû gundêt Kurda jê standbûn û dabûne ereba. Me divêt piştî vê serhijmarê planeke zelal hebê li ber destê hikûmetê maf û hiqûqê van vanê dike zilm lê hatîne kirin bes eva heftî salî çaverê ne rojekê madda 140 û hiqûq û maf û destûr qanûn bê û tewîza wan bê kirin xelk vegerê ser erê mesela aîleyek bûye 10 aîle maşallah. Gelek spas hêjayê Mehmet. Û em rêka kanalê we em daxwazê li xwîşk û birayê xwe kirin hemû xwe tomar bikin li vê serhijmêrê de. Hêjayê Mehma Xelîl endamê Perlemanê Iraqê ji Bexdayê gelek spas. Bi xêr hatî.